Medyaya ser bi desthilata Şamê ve ragihand ku Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdê û Serokê Desthilata Şamê Ehmedê Şerî peymanek ku tê de xalên girêdayî Bakur Rojhilatê Sûriyê hene îmze kir. Peymana ku hatiye belavkirin ji heşt bendan pêk tê û di dawiyê de Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdê û Serokê Desthilata Şamê Ehmedê Şerî îmze kirine. Naveroka bendên peymanê jî wiha ne. Bê ku li ol û netewa gelê Sûriyê bê nerîn, di nava hemû pêvajoyên siyasî û saziyên dewletê de bi awayek erkdarî û berpirsyariya wekhev teslîm bikin û mafê wan bên misogerkirin. Civaka Kurd civakeke xwecihî ya dewleta Sûriyê ye û dewleta Sûriyê hemwelatîbûn û hemû mafê wan yên destûra bingehîn misoger dike. Li seranserî Sûriyê agirbest bê rawestandin. Hemû saziyên sivîl û leşkerî yên Bakurrojhilatê Sûriyê, deriyên sînor, balafirgeh, qadên petrol û gaza xwezayî entegreyê rêveberiya dewleta Sûriyê bê kirin. Sûriyên ku ji cih û warê xwe hatine derxistin wê vegerin gund û bajarên xwe û ji hêla dewleta Sûriyê ve bên parastin. Têkoşîna dewleta Sûriyê ya li dijî berhemên Esed û hemû metirsiyên li ser ewlekarî û yekîtiya wê were desteserkirin. Hemû gotinên nefretê û hewlên belavkirina fitne û bangên ku dibendiyê dixin navbera hemû pêkhateyên civaka Sûriyê red dikin. Komîteyên rêveber ji bo pêkanîna peymanê herî dereng heta dawiya salê xebatên xwe bidomînin.